Silav gelê qutabiyan. Em dê wana xwe virke destpêkên bendê nehê ku ew jî babetê kîmya kareba ye. Û em destpêkê dê dest pişka yekêkên ji vî bendê nehê ku ew jî babetê dergehek bo kîmya karebayî. Gelê qutabiyan. Ew tayê kîmyayê ku digel karpêkirina karlêkên oksan û lêkirdinewe ya girêdayî bi karebayî reftar diket dibêjinê kîmya karebayî. Gelê qutabiyan, karlêkê di oksano lêkirdinê, guherîna wizê di gel de dibît. Ji ber ku ev karlêke veguhastina elektronan di gel de ye û dişêt ku bi şêwê wiza karebî bîtin li şîna wiza germiyê. Xaneyên karokîmyayî. Gelê qutabiyan, karlêkên oksano lêkirdinewe ku veguhastina elektronan di gel de ye, Eger her du madên karlêk û oksan û lêkirina we serrî den pêk ve bûn, dê veguhastina wizê bi şêweyê germî bî digel veguhastina elektronan da bîtin. Bo nimûne, demê em depekê zînkî niqûm bikên nav gêrawekê ku ayonê misê duwanî tê de hebîtin. Zînk anku kanzayê zînkî dê du elektrona winda ketin û ayonên misî dê wan her du elektronan wergirîtin û dê bo me gerdîlên misî dê nîştin bo Çêbîtin id gêrawey da. Digel hindê gelê qutabiyan dê bireka wiza germiyê det. Anku dê pila germiya gêrawey dê bilind bîtin. Vêrê jî bo çi gelê qutabiyan? Çikî ev her du cemserên me bi şêweyekî êkser pêkve girêdayî bûn ji ber hindê dê wiza germiyê dete me. Gelê qutabiyan li vêrê ji me têbîniyek heye. Têbîniya me çi dibêjîtin? Bêjîtin eger her du cemserên oksan û lêkirdinê bi şêweyekî êkser pêkve girêdayî bin, dê li wî demî wiza germiyê dete me. Wekî şêwê berîn û keda me bihestkêrî. Belê eger her du cemserên oksan û lêkirdinê bi şêweyekî neyê êkser anku jêk cuda pêkve girêdayî bin, dê li wî demî wiza karebê dete me ku di babetê dîv de em dê bihestkêyn. Gelê qutabiyan, demê em du gêrawan ji yek cida bikeyn, bi dîwarê ku nîledar yan jî em bêjinê pira xwê. Layekî, gêrawê zêtên ê soforê anku gogirdatê zînkî digel depekî zînkî tê de bîtin û layê dîtir gêrawê sîyo ê sofor anku gogirdatê misî digel depekê misî tê de bîtin. Gelê qutabiyan, dibêjine her du depên zînkî û misî dibêjinê cemser û gêrawên wan bo peywendiya gihandina karebayî bi kar dêtin. Her cemserek di gêrawê ayonên xwe de dibêjinê nîv xane û her du cemser bi têleka geyîner pêkve dihêne girêdan bo veguhastina elektronan ji ber ku oksana zînkî jî gelê qutabiyan pitireşiya misî dê zînk elektronan winda ketin bi rêka têla geyîner dêne veguhastin bo cemserê misî. Gelê qutabiyan, ayon dê bi rêka dîwarê kunîledar hêne veguhastin anku dê bi rêka pira xwê hêne veguhastin. Û ayonên salim dê ji layê katodî hêne veguhastin bo anodî û ayonên muceb dê ji layê anodî hêne veguhastin bo katodî. Dîwarê kunîledar nahêlîtin gerdîlên kanzayê nîvkarlêkê digel ayonên nîvkarlêka dî têkel bibin. Ayonên her du gêrawan dişên biborin ku dibîte egerê komnebûna bargê li ser her du cemseran. Gelê qutabiyan, di têla geynera derekî de, tezoyê karebê di bazineyekê dayêxistî de diçîtin anku tezoyê karebê di têla geyner de peyda bîtin û pêdiviya livîna elektronan êkê de bi livîna ayonan di gêraweyê de bihête hawseng kirin. Gelê qutabiyan, virê jî me heye nîvxane. Nîvxane çi ye gelê qutabiyan? Ew take cemsere ye, ew ê niqomkirî di gêrawey de, em bijne wî nîvxane. Anku xane dabeş bîtin ser du nîvan. Bijne nîvxana gelê qutabiyan anku bijnê cemser. Cemser jî me heye cemserê anodî ku ew cemsere vê oksandin ser rî det û me heye cemserê katodî ew cemsere yê lêkirdin li ser rî detin. Gelê qutabiyan, vêrê ji me du pirsyarê tên. Pirsyarek çi dibêjîtin? Pirsyar dibêjîtin boçî pira xwê anku dîwarê ku nîledar di xaneya kar û kîmyayî de ya pêdivî ye? Bersiva vê pirsyarê jî gelê qutabiyan. Pira xwê anku dîwarê ku nîledar pêdiviya bo parastina ayûnan di navbera her du nîv xana de. Bi corekî ku parge kom nebin di xanê de û berî bîte egerê westana karlêka Kîmyayî, pira xwe rêkî det ayond xanê de ib borin ku bê bîte eger ku xane ib rawestiyêtin. Û pisyara duê jî gelê qutabiyan çi dibêjîtin? Bijîtin aya karê dîwarê ku nîledar anku pira xey çi ye? Bersiva vê pirsyarê jî gelê qutabiyan bicîtin, dîwarê konîledar anku pira xweyî hewsengiya ayonî diparêzîtin di navbera her du nîv xana de anku di navbera cemserê anodî û cemserê kathodî. Erê çawa gelê qutabiyan? Bi rêka veguhastina ayonan ji nîv xaneyekê bo nîv xaneyeka dîtir di xaneya karo kîmyayî de. Gelê qutabiyan. Vêrê ji me babetê xaneya timama heye. Wekî berî ke me gotî gelê qutabiyan. Xaneya timam ya karo kîmyayî ji çi pêk têtin? Ew ji du cemsera pêk têtin ku her cemserek nav gêrawê xwe yê elektrolîtî de ku jêkcudakirî ne bi rêka dîwarekê konîledar yan jî pirdeka xwe. Di navbera van her du cemseran jî de gelê qutabiyan. Oksana kî cemserî pitir e dê oksandin ser rîdet û cemserê dîtir dê lêkirdin rîdet in. Û ew cemserê oksandin ser rîdet em bijînê anod û ew cemserê lêkerdin ser rîdet em bijînê kathod. Gelê qutabiyan ew cemserê anodî anku evê oksandin ser rîdet dê elektrona berze ket. Ev elektrone dê bi rêka têla geyner êne veguhastin bo cemserê dîtir yê em bijînê Kathod, ku veguhastina van elektronan vê têla geyner de dûme tezwa karebê peyda bîtin. Belê ji bo parastina bariyê di navbera her du nîvxana de dê dîwarê konîledar rabîtin veguhastina ayonan navbera her du gêrawan de yê anodî û yên kathodî de ku vî şêweyê dûme bazineyeka dayêxistî peyda bîtin û ji encamê dûme wiza karebayî peyda bîtin. Belê gelê qutabiyan, em dişên xaneya kar û kîmyayî bi rêka hêmakariyekê bi xwe destnîşan bikin. Ev hêmakariya me jî ya çawa ye gelî qutabiyan? Hêmakarî bi çi şêwe tête nivîsîn? Hêmakarî em du xeta çêdikeyn li destê çepê em anodî danîn û li destê rastê em katodî danîn. Eger em bên pitir rûnkirinê danîne ser hêmakariya xanê gelê qutabiyan. Demê em hêmakariya her xaneyekê çêdikên gelê qutabiyan ku tê vî şêweyî bîtin. Destê çepê ku ev her du xetê em bînin gelê qutabiyan ev e hêmayê dîwarê kunîledar e di navbera her du nîvxanan de ku anod dikevte destê çepê û katod dikevte destê rastê. Bes li nîvê gelê qutabiyan layê anodî dê gêrawê anodî danîn û ji dervey wê dê bi xwe cemserê anodî danîn. Û li destê rastê gelê qutabiyan ku ew jî kathod e dê di nav de gêrawê kathodî danîn û ji derve dê cemserê kathodî danîn. Eger em bên jî li virê gelê qutabiyan bi xwe nimûneyekê werbigirîn. Bo nimûne Zn eger du elektrona berzeke dê bite Zn muceb du û du elektron berzekirin vir eve dê bîte oksan. Oksan anku dê bîte anod. Û eger beramberî wê ayonê di misî bên wan her du elektronê Znî berzekirîn bi xwe werbigirîtin ku di me gerdîlên misî çêketin virê jî lî kirdin ser rî da anku eve dê bîte kathod. Demê em tên van her du xana kom dikin gelê qutabiyan dê elektron gelek diçin du karlêka oksan û lêkirinê dibite zêt ên komkirinî CO muceb du û layê dîtir dibite zêt ên muceb du komkirinî CO ku em dê bijine vê karlêka oksan û lêkirdinê. Eger em bên bi xwe hêmakariya xanê çêkin gelê qutabiyan bo vê karlêka oksan û lêkirdinê ya vê xaneya karokîmyayî. Cemserê anodî gelê qutabiyan em dê dayne destê çepê û cemserê katodî em dê dayne destê rastê. Bes cemserê anodî. Gêrawê gelê qutabiyan em dê dayne ji nav de ku ew dê bîte zêd ên muceb du û cemserî dê dayne ji derve. Destê rastê jî katodî gelê qutabiyan. Dê gêrawê keyne di nav de çêkeyn sî û muceb du û dê cemserî ji derve çêkeyn ku em bijine vê hêmakariya Karlêkên her xaneyeka karo kîmyayî. Gelê xwe tabiyan. Vir jî em di destê pişka duê kên ji bendê nehê ku ew jî babetê xaneyên voltayî ye. Xaneyên voltayî karlêkên oksan û lêkirdine we yên xoyekî bi kar tînin. Anku karlêka wa oksan û lêkirdinê gelê xwe tabiyan ya xoyekî ye. Bo guherîna wiza kîmyayî bo wizeya karebayî. Û her wisa xaneyên voltayî ku bi xaneyên gelvanî dihêne niyasîn. Û gelê qutabiyan berbelavtirîn karpêkirina xaneyên voltayî jî ew in em bijinê patirî. Gelê qutabiyan wekî me berî ke gotî berbelavtirîn karpêkirinên xaneyên voltayî ku ew jî patirî ne. Di pertûka hewe de bi hewe. Çar corên patriyayên gotîn ku nimûne ne ser xaneyên voltayê. Ev çar corên patriyan ji gelê qutabiyan ya yekem bijnê xaneyên hişkên zînk û karbonî, ya duyem bijnê patriyên tift anku yên elkalî, ya siyem bijnê patriyên cêweyî û ya çarem bijnê xaneyên sotemenî. Bes verî gelê qutabiyan me têbîniyek ew ev têbîne bi şêweyê hilbijartin li ezmûna wî zariyê têtin. Hindî kesê corên ewilî ne gelê qutabiyan ku ew jî xaneya hişka zînk û karbon û patriya tift û patriya cêweyî. Ev her sê corên patriya em bijnê xaneyên hişk. Belê corê çarê ku em bijnê xaneyên sotemenî ev e nahête hejmartin ji xaneyên hişk. Gelê qutabiyan corêkê em bijnê xaneyên hişkên zînk û karbonî. Ew patriyên di çirayên karebayî de bi kar dihên. Xaneyên hişkên zînk û karbon in. Ano di evan xanan gelê qutabiyan pêk dihêtin ji amanekê zînkê yê pire, ji hevîrekê terê MnO2 û grafîtî û klorîdên emonyûmî. Ku gerdîlên zînkî dioksên li ser cemserê salibî anku li ser cemserê anodî wekî vê hawkêşalxarê diyar. Û her wisan gelê qutabiyan katodê evan xanan pêk dihêtin ji tolekî karbonî ku ew hevîrê MnO2 tê de lê tête vekirin bi hebûna avê wekî vê hawkêşa li xwarê destnîşan kirî. Gelê qutabiyan vêrê me pirsiyarek ayî bicîtin bo çi dibijne patiriyên zînk û karbonî hişkexane. Gel hindê jî ku kîmyayiya evan patiriyan ava tê de yan ku kerembêsekê ne hewkêşên anodî katodî em avê dê tê de bînî. Bersiva vê pirsiyarê jî gelê qutabiyan. Xanên hişik hevîrekî ter bi kar tînin wek elektrolît kewate ew ji hişiktir e ji xaneyên gêrawey bi kar tînin. Anku dê hişkatiyeka zor tê de hebît beramber wan xana evên neyên hişik wekî xanên sotemenî ku di wêrê de gêrawan em kar tînîn. Gelê qutabiyan corê duê jî yê nimonên xanên voltayî ew jî patriya tift an ku em bêjin patriyên elkalî. Ew patriyên amîrên karpêkirina elektroniyên biçik de dihêne bikarîna nimûne ne ser van corên patriyên tift. Û di evan xanan de tolê karbonî katodî tê de nîne û nebûna tolê karbonî wel evan xaneyan diket ku qebarên wan biçûktir Bin. Gelê qutabiyan, anodê evan xanan pêk dihêtin ji hevîrekê ji kanzayê zînkî û herwisa haydroksîdê potasyumî bi kar dihêtin wekî di evê hewkêşalxwarê de diyar û herwisa katodê evan xanan pêk dihêtin ji hevîrekê terê MnO2 ku tê de lê tête vekirin bi hebûna avê ew jî wekî evê nimûna hewkêşiyal xwarê. Gelê qutabiyan, vê rejî me pirsiyarek hay bijîtin, boçî çêdibî tifte patirî ji xaneyên zînk û karbonî yên hişik biçîktir bin? Bersiva vê pirsiyarê jî wekî berî nûke me amaje pê kirî gelê qutabiyan, ew jî ji ber nebûna tolê karbonî di xaneyên tift anku di patiriyên elkalî de, wel şêwê van patiriyan dikin ku şêm şêweyekî biçîktir bin ji xaneyên zînk û karbonî. Gelê qutabiyan corî sîcen bijnê patiriyên cîweyî. Patiriyên cîweyî patiriyên gelek biçîk in, ew ên hûn bi hêzkirina bihîstinê û ji mêrok û di flaşên kamêran de heyn. Anodê evan xanan pêk dihêtin ji hevîrekî ji kanzeyê zînkî û haydroksîdê potasyumî bi kar dihêtin wekî di vê hewkêçalxarê diyar kirî. Û katodê evan xanan pêk dihêtin ji hîrkê oksîdê cîweyî HgO ku tê de dihête lêvekirin Wekî di vê hawkêşalxarê diyar kirî. Corê çarê jî gelê qutabiyan ku ew jî em bêjine xaneyên sotemenî. Xaneya sotemenî xaneyeka voltayî ye, berdewam karlêkiriyan didenê. Belê beremhatî berdewam dihêne ladan. Pêçewaneyê patiriyên dîtir dişêt heta hetayê kar biketin û ev xaneye di bernameyên esmanî de bi kar dihên ku anodê we gaza haydrocîn e û katodê we jî gaza Oksîcîn e ku karlêka we giştî da gelê qutabiyan gaza haydrocîn û oksîcîn ê girtinê dikin û bi me gerdêd avê pêk dihînin. Û xaneyên sotemenî zor çalak in û berhemên wê jî jînge parêz in. Gelê qutabiyan vêrî ji me pirsiyareke dibijîtin cudahiya binçineya xaneya sotemê digel pateriyên dî çi ye di peydakirina wiza karebayî de. Bersiva vê pirsiyarî ji gelê qutabiyan. Xaneya sotemenî li dîv binemayê wê dişêt bi şêweyekê bê sinor wizakare bê berhem bînîtin bê ku bihête bargekirin. Çinkî berdewam karlêkera dikenê û berhemhatî berdewam dihête ladan. Gelê qutabiyan vêrî ji me babetê daxwaran anku jengî bûn û rê lê girtina wê ka çiye dê biheskîn. Destpêkê gelê qutabiyan. Jengîbûn anku daxoran, kiryareka karo kîmyayî ye û karîgeriyeka aboriya mezin heye û asin ew kanzayê zortirîn karîgeriya daxoranê anku jengîbûnê li ser e. Anku asin bi kiryara daxoranê dihête guherîn bo oksîdê asinê sêyemî yê avî. Anku wekî vê hawkêşalxarê diyarkirî gelê qutabiyan, asin dê berkevîtin gel Gaza oksîjînî belê ê bi harîkariya avê û dûme oksîdê asinê sêyemî yê avî bo me peyda kirin. Û gelê qutabiyan, sebaret anodê wê û kathodê wê, di vê karlêka giştî ya daxoranê de, anodê wê ku ew jî kanzaya asinê ye, dê du elektrona berze kitin û dê asinê duwemî çêketin û kathodê wê jî gaza oksîjînî ye bi hebûna avê dê çîtin çar elektrona wergirîtin û dûme çar ayonên haydroksîd pêkênîtin. Gelê qutabiyan, demê asin ber bi av oksîjînî dikevîtin. Kanzeyê asinî dioksîdin cihê anodî bo ayonên asinê duemî û elektronên peydabûyî di evî cihî de di nav kanzeyê de dilivin wek têla gehîner bo cihê katodî ku oksîjîn lê tête vekirin û ayonên asinê duemî di nav avê de dilivin wek pira xwe berev cihên katodî û ev ayonên asinê duemî digel ayonên haydroksîdî êk digirin bo me Haydroksîdê asinê duwemî pêk tînin û li dîv de ew jî dioksîd in û jengê bo me pêk tînît ku ew jî oksîdê asinê sêyemîn e. Gelê qutabiyan, vê rê jî me têbîniyeke dibijîtin ew e kiryara daxwaranê bi lez diketin çi ye? Anku em di çawa şên kiryara daxwaranê bi lez êxîn? Gelê qutabiyan, hebûna xwe yên tiwawe yan zêdebûna tirşatiya ewî nawendê yê daxorantê de rît detin. Dibîte eger ku lezatiya jengîbûnê anku daxoranê zêde bîtin. Çimkî zêdebûna ayonan li vîna elektronan sanahî diketin û sanahîkirina li vîna elektronan dê lezatiya daxoranê jî zêde ketin. Gelê qutabiyan, virê jî me pirsiyareke dibijîtin çawa dişên rêgiriya daxwaranê bikê? Bo bersivdana vê pirsiyarê jî gelê qutabiyan, êk ji ewan rêkan ku taybetmendiya karokîmyaya kanzayan bi kar dihêtin. Pêdivî diketin pêlayî zîng poş bikeyn. Di kiryarekê de dibêjînê zîng poşîn anku gel vene. Ew kanzê em bo poşînê bi kar bînîn divêtin sanahîtir bioksîtin ji wî kanzayê evê em dê ropoş keyn. Bo nimûne gelê qutabiyan eger em parçeyeke asinî, me divêtin vê parça asinî parêzîn ji daxwaranê, pêdivî em vê parça asinî ropoş bikeyn bi kanzayekî dîtir ku oksandina wî zortir bîtin. Bo nimûne zînk. Oksana zînkî pitire şê asinî. Eger em bên bi xwe vê parça asinî ropoş bikeyn bi zînkî, ev zînke dibîte rêgir ku daxwaran bo asinî çênebîtin. Gelê qutabiyan û ew kiryara em kanzayekî rûpûş bikeyn kanzayekî dîtir ku bi sanayîtir oksîtin em bijnê kathode parastin. Anku kathode parastin kiryara rûpûşîna kanzayekî ye bi kanzayekî dîtir ku bi sanayîtir bioksîtin û ew kanzayê bi sanayîtir dioksîtin dibêjnê anodê daxoranê. Bo nimûne zîng dibîte anodê daxoranê ku em dê asinî parêzîn ji daxoranê bi rêka zîngî çike em dê parça asinî bi xwe rûpûş keyn bi Zînkî. Gelê qutabiyan vê rêje em hatîne dîmayeke wana xwe ev ro heta waneke dîtir Xwedê gel hewe bîte.